baş. Evalin heja temaşevalin birumet em ser Arwar TV ne. İro de derbarê rojevê de ez hazım çend gotina bêjim. Ez niha ne li stüdyoyê me, îro ez derva me derekî hinekî dengê qelebalıqê şitê. Eger deng zêde neyê fêmkirin jî bibaxşînin. Ez dixwazim derbarê hilbijartinê Iraqê de çend gotina bêjim. Yani Irak me Kurdan jî eleqedar dike. Bi taybetî tiştên ku li Iraqê çêdibin, tiştê ku li Iraqê diqewimin, me Kurdan ji nêz ve eleqedar dike. Hûn dizanin di dawiya sala par de li Iraqê hilbijartin çêbûn. Lêbelê hê serokkomar, serokwezîr û serokê parlamentoyê nehatiye hilbijartin, net nebûye. Vê van roja net bibe û van rojayî li ser niqaşekê heye. Li gorî destûra bingehîniya Iraqê serokkomar divê ji Kurdan be, serokwezîr divê ji Şiîya be û serokê parlamentoyê jî ji Sunniya be. Yani destûra bingehîniya Iraqê wilo rê dide. Serokkomar ji Kurdan be, lêbelê Kurdan jî di nava xwe de heya niha wilo gotina xwe kiribûn yek. Serokkomarê Iraqê divê ji YNK be, Yekîtiya Niştimanê Kurdistan, ya ku niha divê Bafir Talebanî serokatiyê jê radike. û muqabilê wî jî divê serokê Herêma Kurdistanê jî ji PDK be, Partiya Demokratîk Kurdistanê be. Heya niha wilo meşiya. Lêbelê niha hineke cuda niqaş tê nekirin. Yani hin derdor dibêjin bi taybetî Partiya Demokratîk Kurdistan dixwaze serokkomarê Iraqê jî ji wî be. Yani heya niha serokkomarê Iraqê ji YNK dihate destnîşankirin. Lêbelê Partiya Demokratîk Kurdistan dixwaze êdî ji vir çûnda yan jî vê demê serokkomarê Iraqê ji PDK be. Ji bo namzetê serokkomariya Iraqê jî Partiya Demokratîk Kurdistan Fuad Hüseyin weke namzet destnîşan kiriye. Yekîtiya Niştimanê Kurdistan jî YNK jî Nizar Amedî destnîşan kiriye. Yani berî jî wilo bû zaten him YNK namzetê xwe destnîşan dikir, him jî PDK namzetê xwe destnîşan dikir. Di parlamentoya Iraqê de hilbijartin çêdibûn. Lêbelê hilbijartin bi giştî yani gorî ku Kurdan li hev kiribû, li gorî wî encam dida. Yani Kurdan nava xwe de li hev kirine ku serokkomarê Iraqê ji YNK be. Ji ber vê yekê di parlamentoya Iraqê de heya niha herdem namzetê YNK weke serokkomarê Iraqê dihate hilbijartin. Lêbelê hin derdor dibêjin ku QDP hinekî xebatê lobyê dimeşîne da ku serokkomarê Iraqê jî ji QDP be. Yani Fuad Hüseyin weke serokkomarê Iraqê bê hilbijartin. Yani plana QDP wilo tê gotin ku yani QDP, PDK, Partiya Demokratîk Kurdistan eger serokkomariya Iraqê jî bigre destê xwe wê demê daha zêde desthilatdariya wî tê xurtkirin. Bêguman YNK vê qebûl nake. Eger YNK qebûl bike ku serokkomarê Iraqê ji PDK be, wê demê YNK jî wê dawe bike ku serokê Herêma Kurdistanê ji YNK be. Em dizanin jî Partiya Demokratîk Kurdistan naxwaze serokatiya Herêma Kurdistanê bide YNK, dixwaze serokê Herêma Kurdistanê tim di destê wî de be. Ev niqaş hene, hêvîdarim Kurd nava xwe de li hev bikin. Yani ez nabêjim îlahî serokkomarê Iraqê bira ji YNK be. Yani mümkün e serokkomariya Iraqê bikeve destê PDK, lêbelê wê demê jî ve serokê Herêma Kurdistanê bikeve destê YNK. YNK serokatiya Herêma Kurdistanê bike. Hûn dizanin Irak heya niha welateke nêzîkî İranê bû. Yani zaten sînorê Îranê daye jî lêbelê desthilatdariya Iraqê jî her dem dibin bandora Îranê de bû. Amerîka xwe xistin nava Iraqê. Hûn dizanin va nêzîkî 26 sal e
Amerika bi taybetî ser desthilatdariya Iraqê de bi bandore. Ber vê yekê jî Amerîka naxwaze desthilatdariya Iraqê zêde dibin bandora İranê de be. Her dem Amerika xwastiye serokkomarê Iraqê keseke ne nêzîkî İranê be. Heya daha Sudanî yani muhaşeyi bû serok wezîrê Iraqê bû. Evvelî Sudanî li hember İranê hineke pasîv tevgeriya. Ji ber vê yekê jî Amerîka dixwaze keseke li hember İranê bikaribe hineke bi îrade tev bigere. Ji ber vê yekê jî tê gotin ku Amerîka dixwaze Nurî Malîkî careke din bike Serokwezîrê Iraqê. Yani derbarê Nurî Malîkî de Amerîka helwesta xwe bi direkt nebe jî en direkt raber dike. Hin kes dibêjin Nurî Malîkî jî nêzîkê Îranê ye. Çawa dibe ku Amerîka Nurî Malîkî destek bike. Ne wilo ye? Nurî Malîkî dalîkî da nêzîkê İranê nîşan dike lê belê daliyê din da jî nêzîkê Amerîkayê ye. Dibin bandora Amerîkayê de ye. Vî jî divê em bizanibin. Amerîka dixwaze di Iraqê de li hember heştî şabiyan, heştî şabî hêzeke çekdar nêzîkê İranê ye. Li hember wan şereke vebike. Dema li hember wan şer vebike divê kesê ku serokwezîrê Iraqê ye hineke bi îrade be û dibin bandora Amerîkayê de be. Ji ber vê yekê jî di pişt perdeyê de Amerîka û Nurî el Malîkî li hev kirine. Eger Nurî el Malîkî bibe serokwezîrê Iraqê wê li gorî daxwaza Amerîka tev bigere. Vê jî weke not divê em bêjin Nurî el Malîkî ji vir du rojberî daxuyaniyekê da derbarê Sûriyeyê de bi taybetî derbarê Ahmed el Şara da tiştê nexweş got. Yani ji bo Ahmed el Şara got teröristekî ye. Ji teröristeke serokkomarê welateke çê nabe. Ji teröristan hikûmeta welateke çê nabe. Yani li hember rêveberiya HTŞ ya Sûriye Nurî el Malîkî hineke xwedî helwest e. Eger Nurî el Malîkî bibe serokwezîrê Iraqê ez bawer dikim ji bo Kurda wê baştir be. Daliyê din da em dizanin ku ez bi taybetî min agahî girt ku Partiya Demokratîk Kurdistan bi Nurî el Malîkî ra di nava diyalogeke xweş daye. Hatta di hilbijartinên di parlamentoyê de ji bo serokwezîriya Iraqê jî Partiya Demokratîk Kurdistan wê Nurî el Malîkî destek dike. Ez bawer dikim em ji ber nêzîkatiya Partiya Demokratîk Kurdistan ya derbarê Sûriyeyê de ye. Ji ber ku van hefteyên dawî de Partiya Demokratîk Kurdistan zêdetir derbarê Rojava da hineke xwedî helwest e û ji hikûmeta HTŞ ya Şamê jî zêde nerazî ye. Dixwaze ku serokwezîrê Iraqê keseke ne nêzîkê HTŞ be, keseke li hember HTŞ be yan jî bi mesafe nêzîkê HTŞ be. Kesê herî baş ji bo serokwezîrtiya Iraqê jî Nurî el Malîkî ye divê derbarê de. Hem li hember Şamê bi mesafe ye û her wiha dibin bandora Amerîkayê da ye û li hember heştî şabiya jî wê bibe xwedî helwesteke hineke tund. Ez bawer dikim ji ber vê yekê Amerîka bi taybetî di pişt perdeyê de dixwaze Nurî el Malîkî bibe serokwezîrê Iraqê. Em binêrin van roja li Iraqê rewş çawa dibe bi taybetî Parlamentoya Federal ya Iraqê de ev hilbijartin têne çêkirin. Ev jî sibê yan dus be bi hevaleke pispor yê ji Başûrê Kurdistanê re ez ê bernameyeke çê bikim wê derbarê de em ê dorfire li ser bisekin. Hevalê hêja tişteke din ku bi taybetî ez dixwazim îro bêjim min diho di Arwar TV de bernameyeke derbarê biratiya gelê Kurd û gelê Türk de çêkir. Yani sernivîs biratiya derbarê biratiya gelê Kurd û gelê Türk de çend gotin mi gotibû. Hin kes ez bawer dikim şaş fêm dikin. Yani ema sernivîsa
weşanê dîtine jan wetirê ez biratiya Kurda û Tirka destek dikim. Dibêjim biratî di navbera Kurd û Tirka da dikare çêbibe. Halbuki di weşanê de Mewlo negotiye eger hûn baş temaşe bikin gotiye ku ne mümkün e di navbera Kurd û Tirka da biratî çêbibe. Ji ber ku biratî di navbera gela da çê nabe. Ancak gel dikarin bibin dostê hev. Gelên ku dikarin têkiliyên biratiyê di navbera xwe da çê bikin ew gelên ku ji yek irqeke têne. Mesela Türk û Ezerî dikarin di wî derbarê da têkiliya navbera xwe da çê bikin. Têkiliyê li ser esasê nêzîkê biratiyê. Türk û Özbek, Türk û Kırgız, Türk û Türkmen, Türk û nizanin Kazak mesela. Yani welatê ku milletê ku ji irqa Tirkan tê. Ji ber vê yekê Türk û Kurd nikarin bibin bira. Türk Kurd ji irqê Arî ne, Türk jî ji irqê Endoşîn in me dikarin ji irqê Şînan e, ji irqê Asya Navîn in. Kurd û Türk nikarin bibin bira. Lêberê ev nêzîkê hezar sal e Türk li Anadolu'ya jiyan dikin. Türk û Kurd bi hev re li ser welateke li ser axeke jiyan dikin. Piraniya Kurdên Bakur jî niha li Tirkiye dijîn. Di vê derbarê de me wî dikarin bêjin dostaniyeke baş di navbera Kurd û Tirka da mümkün e pêş bikeve. Lêberê dema mirov li nêzîkatiya Tirka dinêre niha me nikarin bêjin wê di demeke nêz de navbera Kurd û Tirka da dostaniyeke çê bibe. Ez nabêjim dostaniyeke baş. Dostaniyeke normal jî zehmetek û çê bibe. Hûn dibînin derbarê Rojava da, derbarê Kobanê da bi taybetî nêzîkatiya Tirka çawa ye. Mesela li Helebê li hember taxên Kurdan Eşrefiye û Şeyx Maksud heteşe kete nava êrişan bi taybetî bi alîkariya dewleta Tirk wan êrişan têk anî. û dema Kurdan bi taybetî hêzên leşkerî Kurdan ji Şeyx Maksud û Eşrefiye xwe kişandin kêfa gelên li Tirkiye hat. Yani tenê kêfa Tirkan na kêfa gelên din mesela weke Laz û weke Ereban cî me dikarin bêjin li Tirkiye kêfa wan hat. Bi taybetî kêfa Tirka pir hat. Tirka zilgit avêt ku Kurda xwe ji Şeyx Maksud û Eşrefiye kişandin. û pişta heteşe êrişê Kurdan kir, Kurda hêzê xwe li ser axa Kurdan Ereban kişand ser axa Rojava niha Tirk di nava helwesteke wilo dane ku dibêjin çima em zêdetir alîkariyê nadin heteşê da ku heteşe êrişê axa Rojava jî bike. Hûn zan şerewestandinekî niha heye. Heya ez bawer dikim hê 10-12 rojê din dewam dike pişra wê dirêj bibe dirêj nebe em nizanin. Lêberê dema li Tirkiye mirov dinêre raya giştî ya Tirk li hember Kurda di nava rewşeke şer dane. Adeta mirov dibêje Tirk li Sûriye li ser axa Sûriye li hember Kurda di nava şer dane. Yani di rastî de jineke wilo ye. Lêberê bi awayeke fermî Kurd û heteşe niha şerewestandin di nava xwe da îlan kirine. Eğer şerewestandin xirab bibe şer di navbera hêzên Kurda û heteşê de wê çê bibe. Lêberê li pişt heteşê jî dewleta Tirk bi awayeke aktif sekin ye. Ya din jî şerewestandin tê gotin heye. Lêberê pevçûn jî hene. Mesela li derdorê Helebê pevçûn çê dibin. Yani şerewestandin ji aliyê Şamê ve hatiye qebûl kirin û bi taybetî jî ev 15 roj dirêjkirina şerewestandinê destpêkê ji aliyê Şamê ve hate ragihandin ji raya giştî ra. Lêberê ev çend roje em dibînin ku li derdorê Kobanê pevçûn çê dibin. Ew ji tê wê wateyê ku çeteyên Ereban li nêzîkê axa Kurdan Rojava dibin bandora dewleta Şamê da nînin, dibin bandora dewleta Sûriye da nînin, dibin bandora
ام بیژن ریوبریا هتشه دانینن yani tevati ku heteşe buğa zaten لسر ارتشا سوریه به باندورنینه سوزا وی درباس نابه لیبری دیساجی جبر کو هتشه وکه مخاطبه لشامه به هتشه را دانستاندن چه دبن به هتشه را شهروستاندن hatiye ilan kirin eğer şer cardı be ilan kirin ve به هتشه را şer be kirin ev haleke giringe tişta dinci hunduzanın jıvır se rojberi general mazlum rakhmini ke da de dakhmiyaniya xwe de got danûstandinê me bi Şamê ra hene kanalê diyalogê hene li ser pir xalan jî me li hev kiriye. Lêvelê di heman rojê da me dît ku piştî nîvro yani general mazlum sibehê zû daxuyanî da bi rêya Ronahî TV me jî weşan لیولی پشتی نیورو دورا کوبانی پرچون چه بود شر چه بود یعنی ev ciddi ve vatayı ku mukabın general mazlum ji hakimi her tiştinine yani hin tişta dibêje bawer dike lêberê di rastiyê da weke wî dernakeve ji ber vê yekî jî ez dibêjim divê rêveberiya Kurdan ya Rojava û rêveberiya Qesedê yani Qesede heyetine ev jî tiştekê dineyî de divê hineke bi şiyar tevbigerin yani bi Şamê ra dema daaxifin divê sedî sed bawer nekin ra bizanin bin ku ew tiştê ku ji aliyê wan ve tê gotin roja din dikare bê înkar kirin jî hevalên hêja ji bo îro we qasa bes e heya weşaneke din bimin bi xweşiyê de silav bi hurmet